جواد دناف ما وسفارة أمريكية دابو ونونري وان ناف جورشاندن براسي يعني مواضيع تيد هات المناقشة كرم بيتر لسر كريزا سوري بو سر چارە سەرکردنا پرسگرێکا سیاسی سووری دێ سەر ئاواکردنا بەرەیە ئاشتی و ئازادیە ئارمانجی وێچینەی بۆچی هاتی ئاواکردن سەر گەڕا گۆ ئەv کۆمیتە دگەڕێ یعنی ji bo بەرەیە ئاشتی و ئازادیە bi dewletên mezin êgo rolek wanî giring dê çareseriya pirsgirêka siyasî de hene li Sûrî gera me li ser wan û hêviya me ji wan gokaribin karekî bikin ji bo miletê Sûrî û zûtirîn demdê karibin çareseriyek siyasî bêdîtin li gor beryarên navdewletî 2254 ev rol bû rastî Emerîka wek dewletek giring di melefê Sûrî de yani gelek wan jî ehmiyetek dan vê dîtinê tiştê gelekî balkêş ê gorekizan ser got ev wethîqa siyasî a got baweriya xwe pê anî a got wenivîsandiyê em karin bên mutatabik bi roya û nerîna siyasî a Emerîka ji ber vê yekê em piştgiriya we dikin û hûnê wek cisrekê bên di nav Rojhilatê Ferêt û Rojavayê Ferêt de û em bi xurtî piştgiriya we dikin û em serkeftinê ji we re dixwazin û yani baş bû di nerîna me de civat gelekî baş bû her wiha li ser wek dibê diyaloga Kurdî jî hat sekinandin û me nerînê xwe danxuyanî kirin û wan jî wek dewleta Emerîka got em piştgirên ji vê diyalogê re û em dibêjin veya gavek li ser yekîtiya wek dibê opozisyona Sûrî ev gavek yekîtiya Kurd a gavek li ser wê yekîtiyê û wê ekîd xizmetê jêr bike.